Belê bêguman ev sale jî hema digel deverdariya Akrê me biryara wê yekê da ku Newroza ev sale jî bi sponseriya kompanya MRF bîtin û hemî berhevî hatîne kirin. Ev sale de dê hindek cudahî ji salên derbasbûyî hebîtin. Ji ber ku ev sale de dibîte yekem car piştî du salan e ku Her çend e me par jî Newroza Akrê wek aheng nehate kirin lê ev sala de dê hindek gorankarî hebin di şêw awayê dîzaynkirina goreva û çisteya de gelek ronahiyên destkir hatîne dirustkirin û agir dê bi awayekê berfirehtir li salên derbasbûyî bîtin û yariyên agirî bi kualîtiyeka berztir ji salên derbasbûyî dê hête encamdan. Belê. Derbarê helkirina agirî ke xelkekê zûr xwe hazir dîne bên dîmenên agirî bibînin. Ev sala çi bernamek heye bo helkirina agirî? Aya hemî grûp dê bi hev re helkin an we tensîqek tê kiriye? Belê, bêguman ev sala me hemî hewl daye ku ev sala li demjimêr 6:30 agir hemî li hemî ciha dest pê biketin, 6:30 ê êvarî belê. Belê. Derbarey hatina geştyaran û kesanên konsulên welatan û kesên siyasî we çi zanyariyek hene ke dê çend geştyar qesta Akrê ken an ew kes dê kî kesek din? Belê, derbarê geştyara li ser vî barûdoxên barûdoxê keşûhewayê dimînîtin, lê boçûna me dê geştyan di ev sala de rêja wê bilindtir bîtin li salên derbasbûyî û mêvan gelek em nizanin ka mêvan wekû nav û wekû cih kî ne lê di astê bilind de mêvan dê beşdarî Festîvala Newroza Akrê kin. Dê ka we çend grûp dê beşdarî helkirina agirî kin û ev roke jî biryar e alayên Kurdistanê bêne bilind kirin, çend alan ew dişne kirin? Grûp heft grûp hatine pêkînan, ala sê alan e, alayê mezin li girê Kelha Akrê û Kela Kevin û Tîşê Xirga ev her sê alayê dihêne bilind kirin û gelek alayên dîke jî ev şêwazê helawîstin li ser hatine amade kirin. Ev sala me gelek girîngî bi alayê daye. Ew grûpî me got heft grûp in hatine amade kirin. Belê. Serêgirî dê çi bûye te kirin? Ev sala dê cihê wê çi bûye? Serêgirî dê bo ragihandinê û bûyariyên agirî bîtin. Heta demjimêr heta demjimêr 6:30 û agir berev serêgirî çîtin rêk bi rê ragihandinê hête dan. Dîv de yariyên agirî dihêne peqandin. Lêre divêtin hemû kesek lêre çol biketin. Kes nabît li vêrê bît.